Dema xweş bibînerên hêja îro 25 Tîrmeh 2024 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş hem yên li ser asta herêmê û hem jî yên li ser asta cîhanê rû dane em ê ji we re pêşkêş bikin lê weke her tim destpêkê çend sernûçeyên me. 69 xelatgerên Nobelê bi nameyeke hevpar banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd kirin. Li Reqqayê hêzên asayîşê bi operasyoneke taybet şaneyeke DAIŞ ya ku ji şeş çeteyan pêk tê girtin. Di konferansa sêyemîn a jinên Îraqî ya li Bexdayê de endama Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Sozdar Dêrêk banga têkoşîna hevpar li jinan kir. Vladimir Putin û Beşar Esed li Moskowê aloziya li Rojhilata Navîn û Sûriyeyê gotûbêj kirin. Berê bînerên hêja ser nûçeyên me bûn û niha ji em ê berfirehiya bultena xwe ya saet heftan pêşkêş bikin û ji we Belê em ji tecrîda li Îmraliyê dest pê bikin. Tecrîda mutlaq a li Îmraliyê ket meha xwe ya 41emîn. Di vê serdemê de 397 caran parêzerên Rêber Apo û her wiha 177 caran jî malbata Rêber Apo xwestin hevdîtinê pêk bînin lê Ev hevdîtinên ku bi qasî 574 serlêdanên pêk hatine ji aliyê rayedarên dewleta Tirkiyeyê ve bê bersiv hatin hiştin. Rewşa agahînegirtina ji Rêber Apo ket meha 41emîn. Ji bilî Rêber Apo ji girtiyên din Hamîlî Yildirim, Veysî Aktaş û Omer Hayrî Konar ên li Girtîgeha Îmraliyê tê ragirtin jî 41 meh in agahî nayê wergirtin. Rewşa tecrîtê ku di lîteratura hiqûqa navneteweyî de wekî înkonomikotiyê tê binavkirin didome. Parêzerên Buroya Hiqûqê ya Asrînê û malbat her hefte serî li Dozgeriya Komarê ya Bursayê û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê didin û daxwaza hevdîtinê dikin. Ji 25 Adara 2021 an û vir ve de li ser Dozgeriya Komarê ya Bursayê û Girtîgeha Îmraliyê 397 ên parêzeran, 177 jî yên malbatan bi komî 574 serlêdan hatine kirin. Lê hemû serlêdan an bê bersiv hatine hiştin an jî bi hinceta cezayê dîsîplînê hatine redkirin. Di demekî ku ji serlêdanan re hêj bersiv nehatiye dayîn de, di çarê tirmehê de bi hinceta cezayê dîsîplînê ji bo sê mehan qedexeya hevdîtina bi malbatê re hate dayîn. Di biryarê de hinceta cezaya dîsîplînê nehate diyarkirin. Daxwazên parêzeran ên agahî û belgeyên ên têkildarî dosyayê nehatin qebûlkirin. Parêzer xwe amade dikin ku li dijî biryara cezayê dîsîplînê yê hatiye dayîn îtiraza Dadgeha Cezayê Giran a Bursayê bikin. Komeleya Hiqûqnasên Azadîxwaz, OHD, jî di nav de rêxistinên hiqûqî di nav vê mehê de serî li buroyên bajarên Rihayê, Îzmîrê û Semsûr û Mêrdînê dan. Rêxistinên hiqûqî ji bo buroyan xwestin ku li dijî tecrîta Îmraliyê tevbigerin. Rûniştinên mafê mirovan ên Konseya Mafê Mirovan a Neteweyî Yekbûyî di roja 18 Hezîranê li Ofîsa Neteweyên Yekbûyî ya li Cenevê civîna xwe pêk anîn. Çar rêxistinên civakî yên sivîl ên ji Tirkiyê raporek ji 49 rûpelan pêk dihat amadekirin û pêşkêşî komîteyê kirin. Rapordarên taybet ên Neteweyên Yekbûyî di çarçoveya van raporan de destnîşan kirin ku Abdullah Ocalan bi ti avayî nikare bi derve re têkiliyê deyne û biryarên îhlakkirinê yên hatine dayîn bi cih nayên anîn û ji Tirkiyê re xwestin ku sedemên vê rewşê rewa bike. Herî dawî jî Senatorê Partiya Komûnîst a Komara Fransayê Pascal Savoldelli jî ji bo hevdîtina bi Rêber Apo re ji Wezareta Dadê re name şand. Belê pêngava ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ku li ser asta cîhanê jî êdî deng vedide, rojnameya Der Standard ya Awisturyayê ragihand ku 69 xelatgerên Nobelê têkildarî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo nameyek hevbeş ji Tirkiyeyê re şandine. Xelatgerên Nobelê di nameya xwe de dibêjin, Em ji ber tecrîda li ser Ocalan xemgîn in, em dixwazin Tirkiye vegere ser rêya aştiyê, tecrîda Îmraliyê bi dawî bike. Rojnameya Der Standard a Awisturyayê ragihand ku 69 xelatgirên Nobelê banga azadiya Rêber Apo kirine. Li gorî nûçeya navborî ji disiplînên cuda 69 xelatgirên Nobelê. Têkildarê tecrîda li ser Rêber Apo nameyek ji Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan re şandine. Xelatgirên Nobelê di nameyê de dibêjin divê Rêber Apo were dan, pirsgirêka Kurd bi rî aştiyê were çareserkirin. Nûçe qala pirsgirêka Kurd ya li Tirkiyê dike û dibêje, Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan di çareseriya pirsgirêka Kurd de weke kesayetekî sereke tê dîtin. Di dewamiya nûçeyê de ev tişt tê gotin. Ocalan îro jî weke kesayetek di têkoşîna xweserî azadî ya Kurdan de tê dîtin. Her wiha ji alî gelek Kurdên li derveyê Tirkiyê ve weke rêber tê dîtin. Wî ji girtigehê gelek caran daxwaza çareseriya aştiye li Tirkiyê kir. Ji bo vê jî gerîlayên Kurd agirbest ragihandin. Lê Erdogan di tîrmeha 2015 de bi awayekî fermî pêvajoya aştiyê bi dawî kir. Bi vê re Tirkiye dest bi zextên li ser pkk, partî û rêxistinên Kurdistanê kir. Ji ber vê heta niha jî li Iraq û Sûriyê li dijî Kurdan êrîş pêk tên. Di nûçeyê de têkoşîna gerîlayên pkk yên li Sûriye û Iraqê ya li dijî çeteyên DAIŞ'ê jî tê bibîrxistin. Li gorî rojnameyê Der Standard di nameya xelatgirên Nobelê de ev tişt tê gotin, Em ji ber şert û mercên derveyê mirovahî yên li girtigehan tecrîda ser Ocalan xemgîn in. Em dixwazin Erdogan vegere ser riya aştiyê. Ji bo vê divê Tirkiye Ocalan jî tevlî pêvajoyê bike. Lewma divê Tirkiye dawî li tecrîda Îmraliyê bîne. Rojnameya Der Standard di dawî de got, Tirkiye ku ji sala 1949 û vir ve endamê Konseya Ewropayê ye, hemû pîvanên hiqûqî yên navneteweyî binpê kiriye. Demeke nêzîk de wê derbarê rewşa Îmraliyê û Rêber Abdullah Ocalan de konferansek ya tenduristiyê were lidarxistin. Înîsiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan ya Sûriyê û Desteya Tenduristiyê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê bi vê konferansê rabin. Berdevkê Înîsiyatîfê Ferzende Munzur jî di derbarê konferansê de axivî û got, wê di konferansê de rewşa girtîgeha Îmraliyê û xeteriyê ku bi xwe re tîne bê nîqaşkirin. Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyê di çarçoveya pêngava navnetewî xebatên xwe didomîne. Serdanên însiyatîfê li deverên din ên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dewam dikin. Di vê demên derbasbûyî de serdanê me berdewam kir. Berdevkê Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyê Ferzende Munzur li ser xebatên xwe axivî. Ferzende diyar kir ku xebatên wan li Tabqa û Minbicê serdana serok eşîrên Ereb, Kurd û pêkhateyên Çerkes û Tirkmen hate kirin. Piştî Cezîrê em derbasî Tabqa û Minbicê bûn. Di va serdana de rastî me hem şêxên eşîrên Ereb hem jî Tirkûman, Çerkes, Rûspiyên Kurda me serdan kirin û ji bo vê hemla cîhanî azadî ji bo Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka. Ferzende Munzur da zanîn ku hemû pêkhate û rûspî Rêber Apo weke sembolekê azadî, çareserî û aştiyê dibînin. Hemû pêkhate û rûspî yanî li ser yek mijar in û Rêber Apo wek sembolekî azadiyê ye, çareseriyê ye, aştiyê ye. Ferzende Munzur da zanîn ku xebatên wan encamên baş bi xwe re anîne. Xwaziyên wanan û civînên ji gel re ji bo pênaseya Rêber Apo bê kirin û ramanê wî na yên bi vî awayî. Berdevkê Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyê destnîşan kir ku ew niha jî amadekariyên konferansek tenduristiya li ser rewşa Rêber Apo dikin û ev agahî dan. Konferansekî tenduristî tê meşandin. Tenê yanî em bêjin ê ku pê re dibê Desteya Tenduristî ya Bakur Rojhilatê Sûriye ye. Ev jî hema serê meha werê wê dest pê bê, tebaxê dest pê bibê. Ferzende Munzur diyar kir ku konferans wê di destpêka meha tebaxê de bi beşdarbûna bijîşk û kesayetên têkildar ên tenduristiyê were lidarxistin. Mijara tenduristî ye yên vî rengî. Kesên ku peşdar jî dibin piranî jî ji ê kesên textor in, meclisa tenduristî ne. Konferansekî rewşa Rêber Apo tenduristî û di vê mijarê de bijîşk yanî wê çi bikin, tenduristî, komîta tenduristî wê çi bike, xwe çawa yanî xwe bigihîne saziyê cîhanî, saziyên cîhanî yê tenduristî. Belê bînerên hêja ji xwe her di heman çarçoveyê de niha di van kêliyan de jî li bajarê Qamişlo meşek girseyî li dijî tecrîdê tê lidarxistin. Em ê hewl bidin di nava bultena xwe de jî dîmenên vê meşa girseyê ya xelkê Qamişlo li dijî tecrîdê bi we bînerên hêja re parve bikin. Lê her girêdayî tecrîdê em bi nûça xwe ya di rêzê de a ku li Minbicê Çalakiya heyî bi we bînerên hêja re parve bikin. Li Minbicê jî di derbarê tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan de çalakiya konvedanê hate lidarxistin. Xelkê Minbicê jî tecrîda li Îmraliyê ya ku li ser Rêber Apo pêk tê şermezarkirin. Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan ya Sûriyeyê li kantona Minbicê derbarê cezayên disiplînê li dijî Rêber Apo çalakiyek konvedanê li dar xist. Di bin kon de ji bo sazî û rêkxistinên sivîl û leşkerî semîner hatin dayîn. Her wiha di her semînerekê de behsa tecrîd û binpêkirinên li Îmraliyê ku têne kirin hate vegotin. Di axaftinan de tecrîda li dijî Rêber Apo û biryarên disiplînê hatin şermezarkirin. Paşê sînevîzyonek li ser berxwedana Rêber Apo a li Îmraliyê û têkoşîna 25 salan hate pêşandan. Belê hêzên asayîşê li Reqqayê şaneyeke DAIŞ ya ku ji şeş çeteyan pêk dihat girtin, Qesedê jî li gundewarê Dêra Zorê çeteyekî DAIŞ'ê kuştin. Navenda Ragihandina Hêzên Asayîşê derbarê mijarê de daxuyaniyek da û ev agahî parve kir. Hêzên me duh li gundewarên Reqqayê li dijî şaneyeke DAIŞ'ê operasyonek pêk anî. Operasyon li bajarokê El Kerama li gundewarê Rojhilatê Reqqeyê pêk hat. Di encamê de şaneyeke DAIŞ'ê ya ku ji şeş çeteyan pêk dihatin hate zeftkirin. Di dema operasyonê de gelek çek û alavên li gel wan çeteyan jî hatin desteserkirin. Şaneya hatî girtî Plana pêkanîna kiryarên terorî danîbûn. Li gorî asayîşê yek ji wan çeteyên li yek ji bajarên dagirkirî yên Tirkiyeyê dijiya û li gel wî belgeyên ajokariyê ya Tirkiyeyê jî hatiye dîtin. Asayîşê da zanîn ku derbarê girtiyan de wan lêpirsîn dane destpêkirin û piştre wê Ew te ji dadgehê re werin şandin. Li bajarokê Mergeda yê gundewarên kantona Cizrê ji hêzên taybet yên Yatê yên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li dijî çeteyekî DAIŞ'ê operasyonek ewlehiyê li dar xistin. Di operasyonê de çete xwe radest nekir û gule li hêzên Qesedê barandin. Di bersivdayînê de çete hate kuştin û gelek çek û çebilxane jî pê re hatin desteserkirin. Belê bînerên hêja weke beriya çend kêliyan jî me bi we bînerên hêja re parve kir niha di van kêliyan de xelkê Qamişlo li dijî tecrîda li Îmraliyê ya li ser Rêber Apo daketina qadan û hêrsa xwe nîşan didin. Em ji hema yekser berê xwe bidin Qamişlo û li hêrsa gel ya li Qamişlo li dijî tecrîdê temaşe û guhdar bikin. Belê bînerên hêja ji xwe em ê di dewama bultena xwe de jî hewl bidin ku careke din meşa ku li Qamişlo tê lidarxistin bînin li ser ekranan û helwesta xelkê Qamişlo ya li dijî tecrîdê jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Lê niha em bi nûça xwe ya dirêzî de dewam bikin ku ev nûça me jî têkildarî êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê li ser herêmê ye. Artêşa Tirkiye dagirkir û çeteyên xwe nêzî 80 top li kantona Minbic û Efrîn Şehbayê barandin. Navenda Ragihandinê ya Meclisa Leşkerî ya Minbicê ragihand ku dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên xwe doh piştî nîvê şevê dest bi topbaraneke dijwar kiriye. Taybet gundên Seyadê û Um Cilot yên kantona Minbicê topbaran kirin. Dagirkeran topbaran ji baregeha xwe ya li gundên Yaşîlî yê dagirkirî pêk anîn. Li gorî daxuyaniya navendê 75 top li wê deverê ketine. Hem wextê topbaranê balafirên bêmirov li asîmanên herêmê digerin. Her wiha gundên kantona Efrîn Şehbayê jî dan ber topan. Bajarê Til Rifetê û gundên Şealê, Xirbet Şealê û Derqaqê yên kantona Efrîn Şehbayê bûn armanca topbaranê. Di heman demê de bi droneke bombebarkirî jî êrişî nuqteyeke hêzên hikûmeta Şamê hate kirin. Têkildarê encama êrişê agahî nehatin bidestxistin. Birê bînerên hêja ma got ji xwe di van kêliyan de xelkê Qamişlo li qadan û em careke din berê xwe didin Qamişlo bi awayeke zindî li hêrsa xelkê Qamişlo ya li dijî tecrîdê temaşe bikin. Ez heme egîd im, şervan im li xwe, mêrxas im, merd im, diherikim gerîla me, diparêzim, lê dixim, bi ser dixim, ez gerîla me gerîla! Bijî berxwedana gerîla! Bijî berxwedana gerîla! Bê serok jiyan nabe! Bê serok jiyan nabe! Bijî berxwedana we re! Hêvî dikin hemû heval kom bibin vê derê bela nebin heval nerin ber dîwaran. Em hêvî dikin hevalên me nerin serokîbana. Hemû dora lafîtan kom bibin. Heval hemû werin dora lafîtan kom bibin heval. Hevalê hêja hemû dora lafîtan kom bibin. Heval, hemû heval biqedin pêş heval. Hemû heval biqedin pêş xwe em li dengê we gomoz vekibin. Em dengê we binerin bê dengê we bike seroka xwe ya na. Belê bînerên hêja ev niha di van kêliyan de bû xelkê Qamişlo li dewera Şehîd Robar ya li nêzî navenda çand û hunerî ya bajarê Qamişlo kom bûne li dijî tecrîda li ser Rêber Apo ya ku ev 41 mehin bi ti awayî agahî ji Rêber Apo nayê û ceza li ser ceza dewleta faşîst ya dagirker li hemberî Rêber Apo ferz dike û li hemberî vê yekê jî hêrsa xelkê Qamişlo ya bi vî awayî bû ku daketin qadan careke din daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo kirin. Em ê bi nûçeyan xwe yên derêtê de dewam bikin ji xwe peyamên ku ji meşê werin dayîn jî em ê bi we bînerên hêja re parve bikin. Nûça me ya derêzî de jî têkildarî dagirkeriya dewleta Tirkiyê û helwest û têkoşîna li dijî vê dagirkeriya ku ew jî Hêzên Rizgariya Efrînê nasnameya şervanê xwe Şehîd Brûsk Meydana eşkere kir û sersaxî ji malbata şehîd re xwest. Xelkê Efrîn û Şehbayê jî îro bi merasîmekê cenazeyê Şehîd Brûsk oxir kirin. Li Til Hemîsê jî cenazeyê şervanê Qesedê Beşar El Fadil hat oxirkirin. Hêzên Rizgariya Efrînê HRE'yê bi daxuyaniyekê nasnameya Şehîd Brûsk Meydana eşkere kir. HRE'yê diyar kir ku şervanê wan 23 Tîrmeha 2024 an li herêma Efrînê tevlî karwanê şehîdan bû. Di daxuyaniyê de li ser têkoşîna Şehîd Brûsk Meydana wiha hat gotin, Hevriyê me Brûsk di gelek qonaxên zor û zehmet ên şoreşê de cihê xwe di nava refên azadiyê de girt. Rizgarkirina Şehbayê şerê li dijî DAIŞ'ê ya berxwedana serdemê ya Efrînê de erkên demê ên ket ser milê xwe bi layiqî pêk anî. Hêzên Rizgariyê ji malbat û gelê Kurdistanê re sersaxî xwest û têkildarî nasnameya şehîd ev agahî parve kir. Xalid Şêx Dada bi nasnav Brûsk Meydana di 23 Tîrmeha 2024 an li Efrînê şehîd bû. Piştî eşkerekirina nasnameya şehîd, xelkê Efrîn û Şehbayê ji bo oxirkirina cenazeyê şehîd Birûz kom bûn. Girseya ku cenaze ji nexweşxaneya Avrîn girtin, berê xwe dan goristana şehîdan. Endamê Meclisa Malbatên Şehîdan Ebdulhenan di şexsê şehîd Birûsk de hemû şehîdên şoreşê bi bîr anî. Û di hezîra şehîd Birîsk de hemû şehîdên azadiyê, şehîdên şoreşa Kurdistanê em bîr tînin û em bejna xwe li ber wan ditewînin. Hemû êrîşên dijmin, hemû pêlanên dijmin wê têk bibe. Piştre wesîqeya şehadetê hate xwendin û radestî malbatê hate kirin. Li bajarê Til Hemîsê jî cenazeyê şervanê Qesedê Beşar El Fadil hate oxirkirin. Şehîd Beşar 24 ê Tîrmeha 2024 an dema li ser erka xwe bû şehîd bû. Di nava 13 salên ji aloziya şerê li nava Sûriyeyê de yê ku herî zêde ziyan li xelkê Sûriyê kirî ew jî polîtîkayên şefê rejîma dewleta Tirk ya faşîst Erdogan bû. Di nava 13 salan de yê ku herî ziyan li welatiyên Sûriyeyê ku navê wan di qada cîhanî de weke kesên metirsîdar, kesên çete û navê wan bi çetetiyê re anîn kêleka hev careke din polîtîkayên Faşîzma dewleta Tirkiyeyê bûn. Ev ne tenê weke gotinekê, ev êdî bi belgeyên ku derdikevin jî bi awayeke eşkere tê xuyakirin ku şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan çawa xelkê Sûrî di polîtîkaya çetekirinê de êdî bi kar têne. Herî dawiyê jî navenda belgekirina binpêkirinan raporek têkildarî vê yekê bi awayeke berfireh parve kir ku çawa şefê rejîma Tirkiyê bi fermana wê ji bo çeteyên dewleta Tirkiyeyê zext li wan tê kirin ku welatiyên Sûrî yên li nava xaka Tirkiyeyê bikin çete ji ber ku jê re çete pêwîst dikin her wiha navendê jî bi awayeke eşkere anî ziman êdî ev kesên ku di nava refên çeteyên dewleta Tirkiyê de cih digirin. tên perwerdekirin û ji bo li dijî gerîlayên azadiya Kurdistanê bidin şerkirin bi hevkariya PDK'ê li nava xaka Başûrê Kurdistanê têne bicihkirin. Li gorî çavkaniyan desthilata Tirk beriya du mehan ferman daye serçeteyên xwe ku Sûriyeyiyan amade bikin da ku di şerê li dijî gerîla de li çayên Kurdistanê kar bîne. Li gorî agahiyên ku berê hatine bidestxistin, gelek çete gihiştine baregehên dewleta Tirk ên li Başûrê Kurdistanê. Li gorî agahiyên ku gerînendeyê Navenda Belgekirina Binpêkirinan a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Mustafa Ebdî parve kirine, çete li Tirkiyê ketine dewreyên teorîk ên girtî, carek din vegeriyane Sûriyê. Li navenda Til Hewa ya bakurê Helebê hatine bicîkirin. Ebdî destnîşan kir ku nabe çete nasnameyên xwe hildin, dewleta Tirk gef li Sûriyeyên li kampan û navendên penaberiyê xwarine ku heke nebin çete dê wan bişîne Sûriyê. Mustafa Ebdî diyar kir ku desthilata Tirk Sûriyeyiyan bi kar tîne û got, Piştî zêdebûna hejmara leşkerên Tirk ên kuştî li Başûrê Kurdistanê û Iraqê, desthilata Tirk dixwaze hêrsa gelê Tirk kêm bike. Ji ber wê Sûriyeyiyan bi kar tîne da ku berjewendiyên xwe bi dest bixe. Ebdî da zanîn ku îstixbarata dewleta Tirk MÎT'ê serçeteyên Artêşa Wetanî ji Gulanê ve agahdar kirine ku pêwîstiya wê bi sedan çeteyan heye. Ji her serçeteyekê xwest ku navên çeteyan tomar bikin dê mehane hezer dolarê bidinê. Li gorî wê jî serçeteyan ferman daya çeteyên xwe ku bi riya komên taybet navan qeyd bikin. Li gorî agahiyan çete di navendên Sûriyê de têne perwerdekirin, têne biçekkirin û wan dibin Başûrê Kurdistanê. Navendê berê jî diyar kiribû ku piraniya çeteyên li Başûrê Kurdistanê Tirkmen in, endamên komên Firqeya Hemze, Silêman Şah in ku Dewletên Yekbûyên Amerîkayê li her duyan jî ceza biriye. Navendê da zanîn ku zêdetirî 300 çeteyên DAIŞ'ê li herêma Berwarî Bala ya li bajarê Duhokê yê Başûrê Kurdistanê li baregehên dewleta Tirk hatine bicîkirin. Bînerên hêja destpêkê ez bibêjim nûçeya me ne têkildarî Peymana Lozanê ye lê girêdayî Peymana Lozanê ye. Çawa ku 101 salin dewletên dagirker bi taybetî piştî Peymana Lozanê û bi deserî de dewleta Tirk li beşên Kurdistanê polîtîkayên pişaftin, dagirkirin û helandinê didin meşandin de di destpêka sedsala 21emîn de çawa hinek destkeftiyên gelê Kurd hatine bidestxistin lê partiyeke Kurd çawa hîna jî Piştî 101 salan xizmetê ji van dagirkeran re dike, nûçeya me her têkildarî vê yekê ye. Şevê din careke din sewqateke mezin ya dewleta Tirkiyê li ser xaka Başûrê Kurdistanê pêk hat. Mixabin ev sewqiyat û hevkariyên ku bi dewleta Tirkiyê ya ku bi PDK'ê re pêk têne di sala 101emîn ya ji Peymana Lozanê de hîna bi awayeke eşkeretir derdikeve. Ez pir dirêj nakim, nûçeya me her tiştî vedibêje. Artêşa Tirk a dagirker bi dehan leşkerên din ber bi baregeh û nuqteyên xwe yên dagirkeriyê yên li Başûrê Kurdistanê ve şand. Çavkaniyekî herêmî ku nikarî navê xwe eşkere bike, ji deverên şer û dagirkeriyê yên sînorê Amediyê û Dêra Elokê agahiyên nû parve kir. Çavkaniyê herêmî got, Şevê din dewleta Tirk a dagirker sed leşkerên xwe anîne seytareyeke bajarokê Dêrelokê yê girêdayî navçeya Amêdiyê. Li wir leşker ji wesayîtan peya dibin û bi peyayî diçin Geliyê Reşava. Piştre jî derbasî nuqte û baregehên leşkerî yên li Başûrê Kurdistanê dibin. Eşkere kir ku bi şev jî nêzîkî 25 ji 35 wesayîtên zirxî di bin navçeya Çelê ji wir jî derbasî ser zêrê dikin. Li ser vê liv û tevgera artêşa Tirk çavkaniyên herêmî destnîşan kirin ku ev yek jî nîşaneya amadekariya dagirkirina Çiyayê Garê ye. Ji dawiya Hezêrana îsal, dewleta Tirk a qirker di bin çavdêriya PDK'ê de rojane sewqiyata leşkerî ber bi Başûrê Kurdistanê ve pêk tîne. Ev yek jî gelek caran bi dîmen hatine belgekirin û ji aliyê sazî û rêxistinên serbixwe ve jî hatiye ragihandin. Dana nû ya dagirkeriyê nîşan dide ku dewleta Tirk û PDK'ê dixwazin Peymana Lozanê ku duh 101 sal li ser e derbas bû carekî din bixin meriyetê. Peymana Lozanê 24 ê Tîrmeha 1923 an hat îmzekirin. Bi vê peymanê re dagirkirina Kurdistanê tenê bi sînorê xakê ve nema û di hemû warên erdnîgarî, siyasî, çandî, ziman, aborî û her wekî din jî. bi xwe girt. Gelê Kurd zû li xwe şiyar bû û bi pêxistina agirê çendîn serhildan û şoreşan ev peyman bi tundî red kirin. Zanebûn xwe di nav vegotinên pêşeroj û paşerojê de ji nû ve ava dike. Ango dîrokê û paşerojê ji nû ve şirove dike û ev yek jî hêza wê ya niha dide der. Di roja îro de ji bilî PDK'ê hemû aliyên siyasî yên her çar beşên Kurdistanê li dijî vê peymanê di bin sîwana Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê KNK'ê de kom bûne. Par KNK'ê bi boneya sedsaliya Peymana Lozanê bi beşdariya 600 kesên ji partiyên siyasî, rêxistin û kesayetên navdar yên her çar beşên Kurdistanê û biyanî Konferansa Sedsaliya Lozanê li dar xist. Lê carekî din tenê partiya ku tevlî vê konferansa neteweyî nebûyî PDK'ê bû. PDK ne tenê beşdarî konferansê nebû, lê belê biriya medya û rûpelên xwe yên ne fermî bi her awayî dijberiya konferansê kir û hewl da girîngiya wê ji holê rake. Her wiha PDK cihê xwe li gel dagirkeran digire û mil bi milê wan tev digere. Bînerên hêja ji bo ku dagirkeriya dewleta Tirkiya li ser xaka Başûrê Kurdistanê pêk neyê, ji bo ku xaka Kurdistanê ji dagirkeran jî paqij bibe, gerîlên azadiya Kurdistanê têkoşîneke bêhempa dide meşandin lê di berdêla vê têkoşînê de jî di berdêlên giran pêk tên ku ew jî herî dawiyê Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê nasnameya sê gerîlên azadiya Kurdistanê yên li Metînayê şehîd bûyî bi raya giştî re parve kir ew jî Darşîn, Nûdem û Serdar in ku bûn rêwiyên nû yên şehadetê û ji bo gelê Kurd û ji bo gerîlên azadiya Kurdistanê jî êdî weke sembolekê lê hatin. HPG di daxuyaniya xwe de ji malbatên welatparêz yên şehîdan re sersaxî xwest û Hate gotin ku ev şehadet jî bû sedema ku têkoşîna li dijî dagirkerî û înkarê hîna were xurtkirin. Navenda Ragihandin û Çapemenî ya HPG'ê nasnameya sê gerîlayên ku li Metînayê şehîd bûne eşkere kir. HPG diyar kir ku di êrîşa siyê Hezîranê li ser herêma Metînayê de gerîla Newal, Jiyan û Dijwar şehîd bûne. HPG da xuyakirin ku van hevrêyan ji bo xeyala Kurdistanekî azad bê dudilî têkoşiyan. Di daxuyaniya HPG'ê de li ser têkoşîna her sê şehîdan wiha hate gotin, Hevrê Neval, Jiyan û Dijwar di her dema jiyana xwe de bêyî ku rê bidin dagirkerî û îxanetê xwe ji bo azadiya gelê me feda kirine. Hevrêyên me li gelek qadên herêmên parastina yên medyayê li nava eniyên berxwedanê yên li dijî dagirkerî, êrişên qirkirinê cih girtin, rûmeta gelê me parastin. Ew bi şehadeta xwe bûn sedema tekoşîna ji bo hemû hevrêyên xwe û gelê me. HPG sersaxî ji malbatên bi rûmet ên her sê şehîdan, tevahî gelê Kurdistanê yê welatparêz re xwest, wiha domand. Em soz didin ku tekoşîna wan dewrî me kiriye, bigihînin serkeftinê, bersiveke xurt bidin êrişên dewleta Tirk a qirker, mitînger û xeta xiyanetê. Li gorî daxuyaniyê nasnameya şehîdan wiha ne. Nûdem Kurd bi nasnaw Newal Mêrdîn li Îzmîrê ji dayik bûye, sihê Hezîrana 2024 an li Metînayê şehîd bû. Serdar Dureşke bi nasnav Dijwar Keleş li Amedê ji dayik bûye, sihê Hezîrana 2024 an li Metînayê şehîd bû. Û Darşîn Mûsa bi nasnav Jiyan Rêdûr li Şamê ji dayik bûye û sihê Hezîrana 2024 an li Metînayê şehîd bû. Şandeyek ji endam û parlamenterên HDP û dem Partiyê li Hewlêrê serdana partiyên siyasî kir. Di hevdîtinan de rewşa li Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê bi awayeke berfireh hatin gotûbêjkirin. Her wiha qala tecrîda girankirî ya li ser Rêber Apo jî hate kirin. Aliyan diyar kirin ku heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk neyê, pirsgirêk nayê çareserkirin. Li bajarê Hewlêrê şandek ji endam û parlamenterên Partiya Demokratîk a Gel û Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan serdana hinek alî û partiyên siyasî kir. Di nava şandeyê de parlamentera dem Partî ya Şirnexê Newroz Uysal, parlamentera Wanê Gurcan Kaçmaz, nûnerên HDP'ê yên li Herêma Başûrê Kurdistanê Hikmet Hebîb, Sidqi Wekar cî girtin. Şand destpêkê serdana Tevgera Demokratîk a Gelê Kurdistanê, Yekîtiya Parlamenterên Kurdistanê û Desteya Jinên Azad kir. Di hevdîtinan de rojevên li Başûrê Kurdistanê, pirsgirêk, aloziyên dewam û rewşa Bakurê Kurdistanê hatin guftugokirin. Her wiha qala tecrîda girankirî ya li ser Rêber Apo jî hate kirin, hate ragihandin ku şikandina tecrîdê wê hemû pirsgirêkên li Kurdistanê herêmê çareser bike. Partî û aliyan jî serdan erenî nirxandin, diyar kirin ku heta azadiya fizîkî ya Rêber Apo pêk neyê, pirsgirêk dayên çareserkirin. Serdanên şandê ji bo aliyên siyasî yên li Hewlêr û Silêmaniyê wê dewam bikin. Rejîma Îranê di vê mehê de derbarê du jinên têkoşer yên Kurd de biryara cezayê darvekirinê da. Koma Komeleya Jinên Kurdistanê KJK'ê bertek nîşanî cezayan da û bi daxuyaniyekê got rejîma Îranê dijminê jinan e bi cezayên bi darvekirinê wê rê li ber têkoşîna jinan a azadî û wekheviyê nêgirtin. KJK'ê bang li saziyên navneteweyî ku li dijî kiryarên desthilata rejîma Îranê helwestê nîşan bidin. Dewleta Îranê di binpêkirinên mafên mirovan de ku bi rengekî dorveger cezayê darvekirinan li girtiyan dibire berdewam e. Roja 23 Tîrmehê dadgeheke Îranê cezayê darvekirinê li parêzvana mafê jinan, pispora xizmeta civakê û rojnamevana Kurd Pexşan Ezîzî birî. Desthilata Îranê bi îdîaya li dijî hikûmeta Îslamê dest bi serhildana bi çek kiriye û serî rakirinê cezayê darvekirinê li Pexşan Ezîzî birî. Her wiha beriya wê çarê Tîrmehê li çalakvan Şerîfe Mihemedî jî birîbû. Derbarê cezayê bi darvekirinê de Komelên Jinên Kurdistanê KJK'ê daxuyaniyek weşand. KJK'ê di daxuyaniya xwe de cezayên bi darvekirinê şermezar kir û got, Wê bi îdaman têkoşîna jinê neyê rawestandin. KJK'ê bal kişand ser serhildana Jin Jiyan Azadî û wiha dewam kir. Rejîma Îranê ji bo ku têkoşîna jinê pûç bike polîtîkayên qedexeker, zextkar, kuştin, girtin û darvekirinê ferz dike. Rejîma Îranê ya dijminê jinan yan nabîne ku jinan hêza berxwedanê bi dest xistiye yan jî naxwaze bibîne. Komelên Jinên Kurdistanê KJK'ê di dawiyê de diyar kir ku betalkirina biryarên darvekirin û paşguhkirina daxwazên jinan ên rewa û mafdar ji bo hebûna rejîmê bi xwe jî gelekî girîng e û ev bang kir. Ji niha û pê ve em bang li hemû saziyên navneteweyî, derdorên demokratîk, tevgerên jinan û kesan dikin ku li hemberî kiryarên rejîma Îranê yên ku li zîndanan û li hemû qadên jiyanê li ser jinan ferz dikin helwesta xwe nîşan bidin û têkoşîna hevpar mezintir bikin. Konferansa Sêyemîn a Jinên Iraqî li Bexdayê hate lidarxistin. Konferans bi boneya salvegera fermana sê tebaxa 2014 an pêk hat. Endama Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Jin YPJ Sozdar Dêrî bang li jinan kir ku bi hev re têbikoşin. Peyama yekîtî û bi hev re têkoşînê li tevahiya jinan hate kirin. Li paytexta Iraq Bexda konferansa sêyemîn a jinên Iraqî bi boneya salvegera fermana sê tebaxa 2014 an hat lidarxistin. Konferans bi dirûşma bi têkoşîna hevgirtî li dijî qirkirina jin bi be dengê xweparastinê pêk hat. Rabîteya Jinên Iraqê, Tevgera Azadiya Jinên Êzîdî TAJÊ û Rêxistina Orya Çanda ji bo jin û zarokan pêşengtiya konferansê kirin. Di konferansê de gelek peyam hatin dayîn. Destpêkê endama Komîteya Dîplomasî ya TAJÊ Ferîda Şengalî axivî qurbaniyên fermanê bi bîr anîn. Di kesayeta jina Êzidî de tevahiya jinên Iraqê rastî fermanê hatin. Di fermana sê 8014 bi hezaran keç, jin, zarok, mirovên Êzidî ketin destê DAIŞ'ê. Heya niha bi hezaran jin, zarok, mirovên Êzidî destê hovên DAIŞ'ê de dil girtîne. Ferîda Şengalî bi van gotinan bal kişand ser berxwedaniya jinan di fermanê de. Di fermanê de jina Êzidî yê ku di destdirêjaya DAIŞ'ê û teslîmiyetê qebûl nekirine, dawî li jiyana xwe anîne û li ber xwe dan. Bi dehan jinên Êzidî xwe ji zinaran de avîtin û damarên destê xwe qut kirin, dawî li jiyana xwe anîn. Endama Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Sozdar Dêrik anî ziman ku wê li dijî her cûre tundî û êrîşan li ber xwe bidin. Tevayî Rojhilata Navîn û cîhanê de em bi biryar in ku. Li hemberî hemû rengên tundiyê li ber xwe bidin û bisekinin û hevgirtina xwe ya bi jinan re bidin çêkirin. Sozdar Dêrikê banga yekîtî û bi hev re têkoşînê li jinan kir û got, Em di wê baweriyê de ne ku eger jin hevgirtina xwe xurt bikin, rêxistinbûna xwe berfireh bikin û têkoşîna li ser vî esasî bimeşîne, teqez wê serkeftinê bi dest bixin. Û em bi hev re bi rengekî wekhev û yekîtiyekî mezin em çêbikin û em dibêjin bijî yekîtiya jinan, bijî berxwedana tevayî gelan ya li hember desthilatdariyê. Berdevka TAJÊ Rîham Hico jî semînera pêşniyara projeya Iraqa Demokratîk û Azadiya Jinên Şengel weke nimûne birêve bir. Konferansa sêyemîn a jinên Iraqî bi encamnameyekê bi dayê bû. Di encamnameyê de bal hat kişandin ser mafê jinê yê di parastin jiyana civakî, siyasî, hiqûqî, aborî û tevlêbûna wê a di van qadan de. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin û Serokê Hikûmeta Şamê Beşar Esed têkildarî aloziya li Rojhilata Navîn û Sûriyeyê gotûbêj kirin. Koşka Kremlînê bi daxuyaniyekê ragihand ku Serokê Rûsyayê Vladimir Putin û Beşar Esed şevê din civiyane. Hate ragihandin ku di civînê de mijara aloziya li Rojhilata Navîn û Sûriyeyê hatiye gotûbêjkirin. Li gorî daxuyaniyên Putin di hevdîtinê de aniye ziman ku rewşa li Rojhilata Navîn û bi taybet Krîza Sûriyeyê her ku diçe aloztir dibe. Hate eşkerekirin ku Esed û Pûtîn têkiliyên Şam û Moskowê rewşa herêmê, peywendiyên aborî û bazirganî yên her du welatan û dozên girêdayî van mijaran nîqaş kirine. Li gorî agahiyan, hewldanên Rûsyayê yên ji bo nêzîkkirina hikûmeta Şamê û Enqereyê nehatine nîqaşkirin. Belê bînerên hêja di dawiyê de jî tora nûçeyên me yên civakî heye ku ev nûçeyên ku hevalên me di tora civakî de kom kirine jî em bi hev re lê temaşe bikin. Komîteya Ragihandinê ya Ciwanên Rojava û Komîteya Perwerdeyê ya Ciwanên Rojava di havîna 2023 an de bi derfetên kêm dest bi kişandina kurtefîlmekî kir. Fîlm derbarê rastiya ciwanên herêmê beramberî dagirkerî û amûrên wê yên şerê taybet e. Ya herî zêde ev proje pêş xist Vejîn Jiyan bû lê belê berî ku fîlm bi dawî bibe şehîd bû. Ev fîlm bi navê Vejîn ji bo bîranîna şehîd Vejîn Jiyan hat amadekirin. Fîlm wê cara yekemîn di salvegera yekemîn a şehadeta şehîd Vejîn de sibe saet 17 û 25 an de li ser ekrana Ronahî TV were weşandin. Di nava fîlm de ciwanên Kurd û Ereb weke lîstikvan dilîzin. Li Qamişlo Meclisa Jinan a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bi boneya salvegera dozdan a şoreşa 19 Tîrmehê panelek li dar xist. Panel bi dirûşma pergala hevserokatiyê di navbera tewrî û pêkanînê de pêk hat. Kesên axivîn diyar kirin ku ji dîrokê heta niha ve têkoşîna jinan a hemû qadên jiyanê girîng e û gotin, Azadiya jinan bingeha stratejiya me ye. Li ser mijara sîstema hevserokatiyê sînvîzyonek hate pêşandan, panel bi nîqaş, nêrîn û nirxandinên beşdaran bi dawî bû. Her bi boneya salvegera dozdan a şoreşa 19 Tîrmehê, Meclisa Ciwanên Sûriya Demokratîk komxebatek li bajarê Hesekê li dar xist. Komxebat bi dirûşma li ser şopa ciwan û jinan ber bi Sûriyeke demokratîk, pirreng û nenavendî pêk hat. Di komxebatê de rol û karê ciwanan di warê rêxistinkirina gel û parastina nirxên şoreşê de li tevahî herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hat nîqaşkirin. Komxebat bi encamnameyekê bi dawî bû. Navenda Serpereştiya Civakî ya Kantona Reqayê bi koordîneya Desteya Çand û Şûnawaran a Rêveberiya Xweser ji bo zarokên ji Kampa Holê vegeriyane kantonê çalakiyên cihêreng li dar xistin. Navend bi riya bernameyên hunerî û dewreyên perwerdeyê yên pîşeyî û bîrdozî hewl dide wan kesan tevli civakê bike. Ev navend girêdayî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk e. Li gorî daneyên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, 633 malbat ji kampa Holê vegeriyane Kantona Reqayê. Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran a Kantona Reqayê 29 Çileyê Navenda Serpereştiya Civakî li kantonê vekir. Navend xebatên civakî ji gelek beşên civakê re û ji bo malbatên ji kampê vedigerin pêşkêş dike. Bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe û dibêjin heta careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.